baş geleki temaşavanan, geleki havalan. İşev ez ê li ser dîsa meselekî li gorî xwe girîng ez ê qise bikim. Li ser meselê renk, remz û sembolê milletê Kurd bi taybetî. Wexta ku em behsa sembol dikin, çi ye sembol? Rengê milletekî çi ye? Boçi em ew qasî qîmet didin remzên milletekî? Yani sebep çi ye? Çima her millet bi remzê xwe bi sembola xwe hatî naskirin? Sebebê vîya çi ye? Ez ê li ser vîya piçekî biaxivim. Dixwazim ku rom bibe ji ber ku li Bakurê Kurdistan remz û reng û sembolê milletê Kurd hatî înkar kirin. Ne bi destê dewleta Tirk, di rêya ew ê ku siyaseta me kontrol dikin, di rêya wan da, bi alîkariya wan a li ser İslamiyetê û li ser çepîtiya em dibêjin Kemalîstan ku îro kontrola hereketa neteweyiya milletê Kurd dikin, bi destê wan a hatî înkar kirin. Îja dibe ku rom bibe. Yani milletê me jî eglebê wan, piraniya wan a wisa tesewwür dikin ku yani sembol bêqîmet e. Bêguman sembol bêqîmet nîne. Yani millet bê sembol nabe. Sembol tu nebijî ew ê bi xwe durust bike. Ez ê niha ser vîya biskirim. Baş wexta ku em dibêjin sembol, renk yan remz çi ye yani mana sembolî çi ye? Ez dixwazim yekem car li ser vîya biskirim. Sembol wekî îmajekî, wekî resmekî komünîkasyon yani peywendî danîna hissiyat û ew ê ku qîmeta kolektîvî heye ew e yani sembol temsîla wî dik. Yani resmê hissiyat û tiştê bi qîmet ku millet kolektîvî durust kiriye sembol resmê wî ye. Bi kurtayî ev e. Îja her wekî ku em dizanin her millet yan civakekî mirovayî em dizanin ku civakekî yani kolektîvîtekî kültürî ye. Kolektîvîtekî kültürî ye. Yani millet civakekî kültürî kolektîvî ye. İja wexta ku em behsa civakê kültürî dikin yan kültûra milletekî dikin, dibe em bizanibin ku hemû kultur bi hevdûbûna yani hevdûbûna sîstemên sembolîkan hatî naskirin. Yani sîstemekî sembola reng û remz heye bi wîya tê naskirin. Ev jî çi ye? Xwe ayîd dîtina civakî yani xwe ayîd dîtinê milletekî yani mana wî çi ye? Xwe ayîd dîtina kültûrekî. Mana wî ev e. İja sembolên millî yan neteweyî ku em behs dikin ew jî çi ye mesela nasnama milletekî ye. Nasname. Yani eger tu xwe dixwazî bidî naskirin tu bi xwe yani hewiya xwe nasnama xwe tu dixwazî bidî naskirin tu bi rengê xwe didî naskirin. Hemû millet wisa dikin. Temaşekin her milletekî sembolê wî ye cuda cuda, rengê wî û remzê wî ye cuda cuda hene. Ê milletê Kurd jî henin û vana di rojekî de peyda nabe tiştekî dîrokî ye. Ji kültûra te tê, ji koka kültûra te tê, ji dîroka te tê, ji koka dîroka te tê. Ev yani. Mesela çi eva? Ala neteweyî. Her millet bi alkî hatî naskirin. Al. Alaya mesela em dibêjin alaya neteweyî. Alaya Kurdistan, alaya neteweyiya Kurd. Yan bi surûd yani marşê neteweyî. Surûdê me mesela Iraqî be. Em bi wîya hatine naskirin. Yan mesela şexsiyetên millî yani qehremanên millî, lehengên millî em bi wan hatine naskirin. Wexta ku em yan jî mesela bi cejnê neteweyî mesela cejnekî me yê dîrokî heye Newroz. Newroz cejnekî me yê millî bûyî sembol remz û renga milletê Kurd. Bi vana em hatine naskirin. Millet jî hemû milletan jî bi van tişta tê naskirin. İja sembol
tuana yani imkan xweda naskirin e. Eger tu bixwazî xwe bidî naskirin temaşe ki her millet bi van remz û reng û sembolê xwe hevdû naz dikin komünîkasyonê wan jî li ser vana çêdibe. Ev jî mesela siyasî ye, kültürî ye yan olî dînî ye evan tiştê mühim in. Îja wekî din sembol ji ber ku temsîla hissiyatî dike bi aynı wextî de yekîtiya hissiyatî ye. Mana sembolê yekîtiya hissiyatî ye. Yani gava dinê ku min got resmê yekîtiya sembolî ye. Yani bu neteweyî bibire biviya ye. Bi vî şiklî em tê naskirin. Ya em ê bidin naskirin sembol. Îja hissiyatekî kolektîvî yani wexta ku em behs dikin hissiyata kolektîvî xwe bi çi didin naskirin? Xwe bi sembolê xwe tê naskirin. Yekîtiya millet xwe bi çi didin naskirin? Xwe bi sembolê xwe mesela ala xwe didin naskirin. Wexta ku ala te tune bi mana wî çi? Yekîtiya te jî tune. Wexta ala te tune bi alaya te tune bi a neteweyî mana wî çi? Hissiyatekî tê kolektîvî jî tune. Dibe em vana hemûya bizanibin. Îja niha wexta ku em behsa sembola dikin tiştekî di sosyolojiyê de tiştekî gelekî mühim e. Yani wexta ku em sembol bo çi girîng e yani bo çi hissiyatê bo çi îdantîte yani nasnameyê çi ye yani mana wî çi? Di sosyolojiyê re jê re dibêjin bi latînî dibêjin egzaltasyon. Bi Kurdî dibêjin coşbûn. Yani wisa em pê şa dibin, şabûn, coşbûn. Fransî dibêjin egzaltasyon. Yani min wisa tercüme kir. Lê coşbûnekî kolektîvî ye. Coşbûnekî milletê. Şabûna milletê. Yani wisa mesela wexta ku em alaya xwe behsa alaya Kurdistan dikin yan em li pêşiya em li hemberî alaya xwe nin em pêş bi alaya xwe şa dibin. Ji ber ku remz û sembola me ye. û ew şabûnekî dide me. û ew coşbûn peyda dike di me de. Yani ew hissiyata ku Fransî dibêjin sosyolojiyê de egzaltasyon ev e. Bêviya jî nabe, bêviya jî nabe bêguman. Lê sembol tiştekî pir mühim e. Reng û remz û sembol pir mühim e. Mesela we navê Frans Fanon bihîstî bêguman. Frans Fanon şoreşgerekî gelekî mezin bû. Frans Fanon dibêje ku pirtûkê wî jî hatî tercüme kirin û gelekî hevalan jî gelekî Kurdê me jî xwendine û jê tişta fêr bûnin. Ew mesela gotinekî wî gelek heye dibe milletê ku kolonîze bûne yani ku hatî dagirkirin welatê wan ew millet çi qasî xwe bi zêde bi kultûra xwe û bi xwe sembolê xwe bigire ew qasî ser dikeve. Yani eger em Kurd bixwazin ku serkevin dibe em bi xwe kultûra xwe û bi xwe sembolê xwe bigirin. Em çiqa zêde kultûr û sembola xwe bigirin em ê ew qasî pêşve biçin. Ev tiştekî gelekî mühim e. Ez dixwazim behsekî dîsa li ser vê mijarê wexta ku mesela îro ku tu temaşe dikî mesela li welatê me li Bakurê Kurdistan sembolên me alaya yekîtî û mesela gelek tiştî me wekî Sirûda niştimanî Iraqî hatî înkar kirin. Bi destê dewleta Tirk ew dîtina dewleta Tirk e. Hatî înkar kirin. Lê em dizanin ku yani eger tu bixwazî xwe înkar bikî lazim e tu sembolê xwe înkar bikî. Mana wî ew e lazim e tu kultûra xwe înkar bikî. Lazim e tu erdê û axa xwe ew axa te ya dîrokî ku peyda bûyî lazim e tu wî înkar bikî. Ew jî te dibe ku derê te dibe înkara dewletbûnê. Yani naxwe înkarkirin gelekî kompleks e û gelekî bi tevayî yani bi reng û remzê te bi axa te
به دولت بون ناخوازن که دولت درست بکی بوانا همو ته انکار کرن لی به وی تشتی جی yani به وان سمبولا جی ام چه دکن ام alternatife ki peşkeşi milleti xwe dikin ew jî çi tiştê dîrokînin reng û remz û sembolê me yê millînin îja mesela hinek milletan hene ku sosyolojiyê de gelek sosyolog li ser vê mijarê diskinin dibêjin ku mesela hinek millet hebûn ku sembolê wan tune nebû mesela di qirnê 19 de qirnê 18 qirnê sedsaliya 18 û 19 da sembolê wan tune nebû mesela hinek henin gelekî balkêşê ew didin mesela misalê Letonya didin Bulgarya didin yan Estonya didin van weleta û Engels jî Frederick Engels jî ew jî digot vana van milletê hanê milletê bêdîrok in yani çünkü sembolê wan tune bû wextî ji ber ku nabeyna xwe û Rûsa da û nabeyna xwe û Tirka da Otoman hebûn weşe İmparatorî Otoman da sînorekî dayînin çi kirin sembolê xwe ava kirin yani bi wî dest pê kirin ew qas muhîm e ku çünkü bê sembol nabe bê reng û remz nabe tu derdikevî holê ê ka sembolê te yani tu xwe bi çi bidî nas kirin eger remzê te û nasnama te tu nebe sembola te tu nebe tu xwe bi çi bidî nas kirin bi dünyayê tu bi însaniyetê bi mirovayetî tu xwe bi çi bidî nas kirin lazim e sembolê te hebin îja wana dest pê kirin yekemcar bo xwe qehramana peyda kirin qehreman mesela Swîsra jî wisa welatê Swîs yek sembolkî wan ê millî heye yek e Guillaume Tell dibêjin ew jî gelo jiyan kiriye nekiriye kes nizane heta niha nehatî îspat kirin nehatî îspat kirin lê hemû Swîs ku çar zimanin çar millet bi çar millet hatî ava kirin hemû wiya wekî sembola xwe ya neteweyî qebûl kiriye qehremanê lehengê neteweyî Swîsî elbetîk dibêjin qebûl kirine Guillaume Tell lê maşallah dime da êmeyê dîrokî da çünkü em milletekî 4000 sal dîroka me heye li ser axa xwe li vî axa xwe me jiyan kiriye û di wî dîroka me da 4000 salî da gelekî qehremanê me lehengê me yê millî neteweyî henin em bi wana hatine naskirin lê çi bûyê ji ber ku vî dema paşîn da 100 sala dawî da ku em bûnû 4 perçe û em wekî millet û wekî welat em bûnû 4-5 çi bûyî van lehengê me qehremanê me jî gelekî hatî bîrkirin ew ê ku nehatine bîrkirin jî bi destê dewleta Tirk bi taybetî li seranserî İslamiyetê û seranserî çepîtiya dere û vir û dere ê Kemalizmê hatiye înkar kirin tê înkar kirin herkî ku qehremanê me yê millî înkar bikin bizanibin ew di nav xiyanetê da yî divê ku em viya bizanibin îja her wekî ku min got sembol di aynî demî da di aynî wextî da îdantîteya te yani nasnameyê te bê nasname çê nabin mesela misalekî din ez dixwazim bidim Jean-Jacques Rousseau yekî xelkê cenevre bû entelektûelekî gelek mezini pir mezini yani ev entelektûela şoreş ku li Ewropa hat drûstkirin bingehê wî dîtinê fikriyata Jean-Jacques Rousseau li ser fikriyata Jean-Jacques Rousseau fikriyata şoreşgerî li Ewropa hat drûstkirin yekemcar bi şoreşa Fransizî da 1789 da dibêjin şoreşa burjuva ku li Parîs dest pê kir ew li ser fikriyata Jean-Jacques Rousseau çêbû bes 20 sal berî wî hevalekî Jean-Jacques Rousseau hebû navê wî General Pascal Paoli bû General Pascal Paoli Korsikayî ye yani ji welatê Korsikayê îro dibin desalata Fransayê de kolonî bû lê îro teze van demê paşîn da otonomiya xwe girtin otonomiya kültürî ew ê bibe otonomiya siyasî li ser viya diaxivin yani gelekî berxwedan yani çend sed sal e berxwedan lê serokê wan ê millî Pascal Paoli
ji Jean-Jacques Rousseau alîkarî dixwaze. Alîkarî dixwaze dibe Jacques alîkarî min bike ez dixwazim ew bikim. Yani ewkekî çi dibêjin destûrekî esasî ji bo Korsîka durust bike. Yani Türk dibêjin anayasa, Fransî dibêjin konstitûsyon, destûra esasî. Dibe ez ê durust bikim alîkariya min bike. Ji ber ku wê çaxê de li Cenevre dewlet bû, dewleta serbixwe bû wekî bajêr, dewleta bajêrî û Swîsra jî Konfederasyona Swîsra jî hebû. Gelekî demokratîk bû. Jean-Jacques Rousseau got baş ez alîkarî bikim lê yekem tişt ji we re lazim e ku hûn lazim e sembolê xwe yê neteweyî millî ava bikin. Bi viya dest pê bikin. Sembolê xwe yê millî. Yani temaşekê sembolê millî nebe tu nikarî xwe ava bikî. Wekî millet tu nikarî xwe ava bikî. Li ser gotina Jean-Jacques Rousseau Pascal Paoli, General Pascal Paoli çi kir remz û rengê sembolê Korsîka durist kirin. Û li ser wê jî konstitûsyon yani destûra esasiya Korsîka durist kirin 1765. Yani tekriben 20 sal berê şoreşa burjuvaya Fransa Pascal Paoli ew ya durist kir. Piştî wî ew destûra esasiya ku Jean-Jacques Rousseau alîkarî ku bi fikrê Jean-Jacques Rousseau ku Pascal Paoli durist kirbû bu bingeh ji destûra esasiya Amerîka. Yani ew qasî mühim e. Ew li ser fikriyata Jean-Jacques Rousseau û Pascal Paoli ku wî ji bo Korsîka durist kibû ew qas mühim e. Feqet di wir de bingehê wî çi bû wekî Jean-Jacques Rousseau gotibû ji Pascal Paoli re sembolê neteweyî. Yani hesab kin çiqa girîng e. Îro em bêjin mesela sembolê Kurda tune. Tu nebijî lazim em ji xwe re durist kin. Lê ême henin. Sembolê me henin, remzê me, rengê me ji dîroka me tê, ji kultûra me tê, ji kokê me tê. Ji ber wî pêwîst nake ku em durist kin ji xwe henin. Lê em dijî înkara van sembolan in. Ji ber ku dewleta Tirk dixwaze ku me hel bike, tu nebike, çi bike yekem car wextê ku tu bixwaze te înkar bike, mesela zimanê te qedexe kiriye, kültûra te û sembolê te înkar dike. Yekemîn bi vî dest pê dike. Dîtin ku nikarin pêşî lê bigirin, îja li ser İslamiyetê, îja li ser çepîtiyê, çepîtiya derew. Çünkü ez bi xwe jî çepim, sosyalîstim. Lê ez niştimanperwerim. Niştimanperwerî kî yani welatparêziya min rê dide min ku ez sosyalîzma xwe berdewam bikim. Ew rê dide min. Yani sosyalîzma min rê nade min. Niştimanperweriya min rê dide min, niştimanperweriya min rê dide ku ez sosyalîzma xwe berdewam bikim. Ew axaftin gotinekî din. Welhasıl niha em werin ser ewkekî din. Dîsa di vê meselê de yani boçi parastina sembolan ew qasî mühim e. Yani hesab ki bak tu wekî millet kêm 30 milyon Kurd li Bakurê Kurdistan heyî. Belki zêdet, belki 40 milyon jî hebe. Em nizanin. Lê kêmtir 30 milyon Kurd milletekî mezin 30 milyon. Tu bê sembol çawa dibî yani ne mümkün e wa. Tu nikarî xwe îdame bikî yani tu nikarî hebûna xwe berdewam bikî bê sembolê xwe. Çawa dibe? Kurdê me heta îro li bo sembola me hatine kuştin. Xwîna xwe rejandine. Çünkü sembol ava kirin, sembol peyda kirin ew qas tiştekî asan, kiryarekî asan nîne. Dibe ku em berxwedin xîret hebe. Xîreta me hebe, berxwedana me hebe. Boçi bo parastina sembolê xwe. Eger em bixwazin ku nasnama xwe wekî Kurd îdantiya xwe biparêzin, dibe em dest bi parastina sembolê xwe bikin. Bê parastina sembol, reng û remzê me yani bê alaya Kurdistan, bê Sûruda Iraqî mesela, bê qehremanên me, bê mesela rengê me û yani cejnê me wekî Newroz, bê wana ne mümkün ku tu nasnama xwe îdantiteya xwe berdewam bikî. Lê dewlet wisa li me kiriye ku îro gelekî Kurd yani temaşekin ya navê welatê xwe înkar dike. Navê ji Kurdistan dibe Mezopotamya. Ew jî fikra dewletê bû. Yani hemû ji fikriyata dewletê çêbûyê çi kirine
li ser İslamiyetê û li ser dubare dikim li ser çepîtî bi navê çepîtiyê bi destê PKK û partiya wan a legal û nizanim çi kirine vana înkar kirine bi navê li ser yani kaşogravî paradigmaya teze ew paradigmaya teze nîne fikriyata dewleta Tirk û ji peymana Lozan 100 salî heta îro domînî hatî domînandin ew yani teze nînim lê çi kir dixwazin ku em viya bixwin bi me bidin xwarin em viya qebûl bikin nemimkîn ku em sembolê xwe ji bîr bikin bidin yani mesela hinek kes didin bin piyê xwe didin bin nigê xwe di pelçiqînin sembolên me dît yani me van tişta dîtiyê însanê bêaqil û bêser û bêber sembolên me yê ku hatiye bi xwîna milletê Kurd ku hatiye avakirin çi kirine danîne bin nigê xwe me van tişta jî dîtiyê em van tişta jî ji bîr nakin ji ber wî mesela gelekî di sosyolojiyê de dibêjin ku sembol heman demî de yani de aynî wextî de di aynî demî de mîras yani mîrata milletêkî ye mîras tu millet bê mîras nabe tu vê mîrasa xwe înkar bikî tu çawa dikarî yani bibî wekî millet nemimkün e yani sembolên me yê neteweyî sembolê me yê millî mîras mîrata me yê saman û yani dewlemendî û mîrasa me yê ev jî dibe viya jî em ji bîr nekin însanê bê mîras nemimkün e yani çawa çê dibe herkes mîrasekî wî heye yani mîrat em Kurdî dibêjin mîrat mîratekî wî heye ew jî dewlemendiya wî ye yani samana wî ye îja bi vî şiklî eger em dixwazin yani berdewamiya dîroka xwe bikin kultura xwe bikin zimanê xwe bikin dibe ku em xwe bi sembolê xwe bigirin sembolê me nasnama me yê dubare dikim sembolê me îdantîteya me yê yani bi viya çênabe ev jî dijî sembolê Tirkayê sembolên Tirka îro dixwazin bi me bidin qebûlkirin mesela ala Tirka dixwazin bi me bidin qebûlkirin Kurdê hinekî Kurdê bêaqil xwefiroş noker dibêjin sembola Tirka sembola me ye hewbeşî a milletê Kurdî jî hesab ke sembola dagirkera dibi sembola te yani çawa dibe yani tiştê wisa ew nemimkünî yani sembola dagirkera nikare bibe sembolên te dibêjin xwe rezîl û rûswa dikin rûswanin dibêjin mesela Atatürk Mustafa Kemal yekemîn katilê Kurdayî katilê Kurda yekemîn ew e dibe ew pêşverûyê însanekî zanayî em problemê me tu problemê me pê retûnin tu problemê te pê retû nebe çawa tu dibî qebûl bikî yani tu înkar dikî ku ew bav û bapîrê te danî kuştin çawa dibî yani dar dakirî cinayet kirine yani hemû cinayetê siyasî ne bav û bapîrên me ew ê ku dagirkeriya Tirka qebûl nekirin çirkî piştî şerê yekemînê cîhanî ewana hemû dar dakirin kuştin teror kirin yani ew kî kir Mustafa Kemal kir tu çawa dikarî bêjî ku Mustafa Kemal problemê me pê tune însanekî pêşverûyî însanekî zanayî însanekî nizanim çi ew nemimkün e katil ya nikare bibe ew te sembola te nemimkün e sembola te ya 100 salî em ew ê din em dest jê berdin sembola te ya 100 salî Xalid Begê Cibrî bapîrê min ê mezin mesela Kerembegê Qolagasî Şêx Saîdê Pîran hemû hevalên wî yani vana ew qehremanê me sembolên me yê millî ev e îja alaya wan jî ne alaya me ye alaya me Kurdistan heye rengê me li serê tava me ew jî dîroka me tê tav çünkü berê ku Kurd bibin Müslüman tav rolekî gelekî girîng dilîst rolekî gelekî girîng xwedî rol bû ew tava me ku li ser alaya me ji dîroka me tê ji wiya tê îja em nemimkün e ku
alaya Türka sembolê dijminê xwe û sembolê xwe bînin ki ne mümkün e ew ziddê hevin tu çawa Türk nînî sembolê te jî ne wekî awan e cudayî yani ew ne mümkün e em ew Türkin em Kurd in ew serdestin welatê dagirkerin milletê dagirkerin em jî mixabin milletekî mazlûmin em ji bo azadî û serxwebûna xwe bo dewletbûn îş û karê xwe dikin welhasil ez hatim dawiyê dibe ku em bizanibin ku bê reng û remz û sembol millet çê nabe millet çê nabe tu bixwazî dewleta xwe durist bikî dibe sembolê te hebin tu çawa dewlet çê bikî ji ber wê mesela ew ê ku sembolê me red dikin dewletbûna me jî red dikin dibêjin ulus dewlet çê nabe li dünyayê herkes dewletê xwe durist kiriye sîstema siyaseta dünyayê li ser hebûna dewleta dimeşe lê tu tunî û ji te re qedexe dike dijminê te qedexe dike û nokerê ku di nava me da noker û ew caş ew ê xwefiroş ew jî înkar dikin ji me re dewlet 30 milyonî tu 30 milyonî ji te re dewletbûnê qedexe dike yani eva ne mümkün e em jî lazim e di nava siyaseta dünyayê de ciyê xwe bigirin lê cîgirtin bi dewlet mümkün e bê dewlet tu nikarî di sîstema siyaseta dünyayê de tu ciyê xwe bigirî ew ne mümkün e tu nikarî bibî endamê yekîtiya milletan yani dibêjin Nasyons Unî koma milleta ne mümkün e dibe lê wexta ku tu bû dewlet sembolê te jî ew ê derkeve herkes ew ê te bi sembola xwe bidin naskirin lê dibe ku em ji nihada sembola xwe rabikin ebed nehêlin ku bikeve her tim destê me dabe bi sembola xwe bidin naskirin yani ji nihada lazim em wiya bikin û gelek milletan jî dewlet jî me bi vî sembola xwe men hatî naz dikin yani evana hemû girêdayî remz û sembol û rengê me ne gelê hevalan ez naxwazim zêde bikim ez ê axaftina xwe di vê derê de bibirim lê bê sembol nabe ebed nabe eger tu bixwazî hebûna xwe biparêzî tu bi sembola xwe biparêzî tu bixwazî zimanê xwe biparêzî nasnama xwe biparêzî tu bi sembola xwe biparêzî ew qasî giring in yani evan çin in mîrasa me yî mîrata me yî û dewlemendû samana milletê Kurd e bê vana mixabin jiyana Kurd jî nabe baş e yekîtiya me jî bi van sembol yani sembolê te mana wî çi yekîtiya te yî eger sembol rabû mana wî çi yekîtiya te tune tu bixwazî bibî yekîtiya milleta xwe durist bikî tu li dewr û berê sembol û remz û rengê xwe tu durist bikî yekîtiya xwe baş e bimînin nav xweşî û silametî de heta demekî din heta carekî din ser çavê min ser serê min de oxir bi ser çavan